Îro li vir em amade bine 11 sal ser terorkirina şehîdekî taybetmendiya wî heye di vê deverê de. Şehîdekî bejneke Kurdî berz û bilind, serkirdeyekî partî bû, serkirdeyekî Kurdan bû. Endamê Mekteba Siyasî Partî Demokratî Kurdistan Sûriya Şehîd Qehreman Nisredîn Birhik. Nisredîn cihekî wî taybet di nav civata Kurdî bi seranser wê deverê bi taybet bi tevlî hemî karan dibû, bi tevlî karên siyasî, bi tevlî karên civakî, cemawerî heta xedemî. Kêşeyekî tune bî di gundekî de, di mentiqeyekî de vê dêrê le roja dî lê re amade bû çareserkirina hemî kêşeyê ku di nav astengiyê ku di nav civata Kurdî de pêk dihatin. Rolekî wî girîng hemî waran de ku di nêv civatê de cih cihê xwe dilê hevalê xwe de, dilê miletê xwe de, dilê qediya xwe de çêkiribû. Ser vê yekê û ev jî sebebê ku di wê qonaxa şoreşa Sûrî gurkirina peywendiyên niştîmanî bi ber ba welatiyên Sûrî bi tevayî re Nisredîn hat terorkirin. Terorkirina wî terorkirina qediya Kurdî bû. Terorkirina Partî Demokratî Kurdistan Sûriye bû. Terorkirina kesayetiyekî berz û bilind. Ser vê yekê Nisredîn wê bimîne sembolek ji miletê me re. Wê bimîne nîşaneke ku vî vî miletî di vê deverê de hevalê wî nekirine wê dilê we de bin baştirîn wefadarî, berdewamiya xebatê, berdewamiya hemî çak û çalakiyên ku tên girtin li her cihî de, berdewamiya hevgirtina rêzên xebatê ji nav miletê me re bo çareserkirina pirsgirêka Kurdî. Miletê me Partî Demokratî Kurdistan Sûriya wê berdewam be ser wê xebata netewî Kurdî. Ne mumkin e zelal û diyar em dibêjin. Yek, xebata Kurdî wê berdewam be bo maf û hebûna gelê Kurd di hundirê Kurdistana Sûriye de. Çareserkirina pirsgirêka Kurdî bo hemî layan e. Baştirîn ew zelaltirîn helwêst herwesa em bi tevlî helwêsta hevbeş li gel Encûmena Niştîmanî Kurdî ku mebesta sereke ji xebata me re mesela hebûna bingehîn ya miletê me di vê dê. Dilê hebav û kalê me yê her yekî çûyî gorê ji ber dilovaniya Xwedê hesreta dilê wî de hebûna miletê Kurdî bingehîn bû, mafê rewayê gelê Kurd bû. Em bi wê umîda miletê xwe yê ku çûyîn ber dilovaniya Xwedê û yê ku mayîn sax û yê ku pêşe rojê nifşê bê jî ev xebata me wê berdewam be heta miletê me bigihê mafê xwe yê rewa û îro roj cihekî taybet yê tevgera siyasî Kurdî heye, cihekî taybet yê Encûmena Niştîmanî Kurdî heye, cihekî taybet yê Partî Demokratî Kurdistan Sûriye heye di nav civata Kurdî de, di nav miletê Sûrî de, di nav Kurdistanî de her wesa di nav astên navdewletî de. Ji ber vê yekê jî partiya me tê istihdafkirin. Heyv nîne xebatkerê me ne di binçavkirî û ne di hefsa de û ne di tengaviyê de. Roj nîne di her dewairekî de tengaviya ku layengir û endam û Partî Demokratîk Kurdistan Sûriye got vê qonaxê de ne û hemî xebatkerên Kurda. Me xwe neçemandiye û em xwe naçemînin. Ber çi tengaviyê ku întîhakatê roja ne ku çêdibin heqê miletê me. Di pariya nanê wî de heta jiyana wî, heta xewa wî, heta me ew e. Miletê me wê berdewam bin ser vê xebatê. Partî Demokratî Kurdistan Sûriya bêlgirê rêbaza pîroz, rêbaza Barzaniyê Nemir ya ku bi zelaltirîn rêbaz e nav miletê me de. Bi zelalî, wext bi xuyanî nêrîna me ser helwêsta me bo derheqê miletê me ye. Em amade ne ku bi her alîkî de danûstandinê bikin. Lê em xwediyê qediya xwe ne. Qediya me di destê me de ye. Em qediya xwe teslîmî xelkê nakin, ji xelkê re naşixulin. Em ji qediya xwe re dişixulin. Em her kesî bibînin. Em têkiliyê me li erê nav opozisyona Sûrî de ne, me vekirî ne li ber hemî beşên opozisyona Sûrî. Hemî aliyên navdewletî, aliyên siyasî, diplomasî qediya me amade bin ser her mêzeke ku nisbetî wed'ê Sûriye bê çareserkirin. Ber vê yekê miletê me berdewam e, partiya me berdewam e, xebatkerê me berdewam in. Tengaviyê ku tên pêşiya me em ê li gorî wê bin. Piştevaniya edaleta qediya me yek. Piştevaniya xemxwar û welatparêzên miletê ku welatparêzên Kurda yê ku. Hemî qurbanî û tedhiyat danîne. Partî Demokrat Kurdistan Sûriya ez dibêjim malbateke Kurdê Sûriya nîne ille kurekî û dudoyê wa di vê hizbê de kar kiriye û berhemê xebata vî miletê hemiyê ye. Ev mîraseke bawerî ku qenaeta vî miletî bê rêbaza he heye, bê rêbaza pîroz û her qonaxeke ku miletê me tengaviyê tê de bibîne we dît û berî min Saz Fêsel îşare kir karîseta zilzala ku hatî di vê deverê de çi li Kurdistana Tirkiyê û miletê Tirkiye çi li Kurdistana Sûriyê û miletê Sûriyê ve giştî Di vê tengaviya he de yê xwediyê Kurda û derket rêbaza derket cenabê Serokê Hêja Kak Mesûd Barzanî herwesa xêrxwaziya di riya xêrxwaziya Barzanî de riya têkiliyê xwe hemî di aliyê navdewletî de terxan kir ji bo xatirê zehmetiyê û tengaviyê di ser miletê me di vê qonaxa heyî di hestiyar de derbas kir. Vê boneyê de em seresaxiyê ji miletê xwe re dixwazin, şerefmendiyê ji malbata Nisredîn re dixwazin. Zor spas ji guhdariya we re. Saeta we xweş.